Guhdarên hêja û delal ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em li hola Diktora Nisrîn Reşîd in ya pospora di nexweşiyê nîsaî û wîladatê qeyserî û wîladatê tebîî. Dem baş diktora? Dem baş, dem baş hevala dema. Diktora haletek heye marûf e di nav xelkê nav cîhanê hemûkî de haleta uqm. Tu çi mer dikarî ser uqm bêjî? Taban niha ştexeliya uqm xwe di kitêba hemûka lexû bûye na em dibêjin niha niqsil xisûbê. Niqsil xisûbê ji xwe mu'teref li cem e heye û gelekî gelekî mintişir e. Uqm ştexelî lexû bûye çiko kes niha bê bê zarok nema. Yanî axir hal huwe tiflên inbûb yanî û li cem e gelekî tewirî ev tiflên inbûb. Uqm li cem e lexû bûye ev ewel şî. Taban halatê niqsil xisûbê li cem e pîrek jî tedexulê pêş çê dike û zilam jî. Taban kêr nayê em mualecê bikin ji ber zaroka heta salekê min zewac tebîî. Nenu pîrek vê de dizewicê di heyva dibêj ka ez zaroka dixwazim ev gelekî xelat e. Piştî salekê em nûka dibêjin ev niqis xisûbê çê dibe em dibelişin istiqsaatê xwe. Teqrîben 65% ji pîrekê ye û 35 jî zilam e. Halatê uqm. Erê teban halatê niqsul xisûbê. 65 ji pîrekê ye û 35 ji zilam e. Ewel jî em teban pîrek tê cem me em mubaşereten tehlîlê zewc dixwazin. Em dibelişin istiqsaat yanî gelek esbabê niqsul xisûbê hene. Niqsul xisûbê sebeba wê mabîd heye, sebeba wê rehm heye, sebeba wê enqul rehm heye û teban 35% esbab mechûlî ti sebeb in. Em nizanin sebeb çi ye yanî ev halatê hanê piçkekî muanid in. Mualeca wa jî piçkî zehmet e. Bes dimîne em mualeca ew şî zilam. Tehlîla zilam baş bû em tên pîrekê. Em em muraqebet îbada çê dikin, em rehm dinerin, em enqul rehm em lê dinerin, em sûra zarî lê çê dikin. Ev hemû piştî salekê zewac e. Berî wê memnû e heta em muneşîtata didin pîrekê. Heger çênebû huwe el-hal el-exîr huwe tiflên inbûb yanî û tiflên inbûb tiştek gelek baş e. Gelekî reyihan diyî pîrekê. Berê mesela pîrek digotin 5 sala 6 sala mualaca xwe dike ji ber niqsil xisûbê kes nema welê dike yanî el-hal el-exîr teban huwe tifl el-inbûb zera em çê dikin û kes nemayî bê zarok. Ev mesele eno pîrek bê zarok bimîn ev nemayî ebeden ev lexû bûyî ji ilm temamen. Çi ku hilûlê wê gelek in. Yanî mualaca uqm niha. Teban teban gelekî mitewefir in ne wek berê ne wek berê istiqsaatê me zêdetir em dibelişin nas dikin sebeba wê çî bes te sebeba uqm nas kir mualaca gelek besît in. Îlacatê wê çawa ne? Îlacatê wê nakî dewaî heye û îlacatê wê cîrahî hene. Niha mesela hinek hene kîsî avê bi ware ne. Çiqa tu mualece derman tu muneşîtata di kîsî avê çê dibin. Fa em tenzîr betin çê dikin. Tenzîr em çê dikin ji nexweşiyê re xîlala şeş heyva li halê xwe hemle dibin. Doktora bêhtir halatê zilam zehmet in yê uqm? Halatê zilam zehmet in taban. Halatê zilam gelek zehmet in çunku mualecata wan nakê piçkî zehmet in. Doktora mualeca uqm ditewilê? Xwedê eqel şî teqrîben salekê ditewile. Lazim mutabea doktorê xwe salekê bike nexweş. Xîlal heyvekê û du heyva û sê heyva û çar heyva heml çêna bi zehmetî gelekî. Heseb îca îstîcaba nexweşê heseb sebebê wan nake. Hinek hene mesela bes eqel jî salekê ditewile mualeca eqil bes hemle dibin yanî. Yanî ev ştexaliya eqîm ji çi şexsî re bizzat re tê gotin? Nayê ev ştexaliya hanê em nema ebeden çê dikin. Lexo bûyî li cem me. Şexs eqîm li cem me lexo bûyî ebeden. Doktora dewra wîrasê di halata eqim de heye eno yek tu bêjê ev kesê ha eno filan kes di aîla wî de eqîm e ew jî. Na kêm gelekî illa halat wexta teşewuhat bi cîhaz tenasulî hebin ende el mer'a. Wexta teşewuhat di aîlê de hebin taban bes wekî de eleqetê wîrasê jê tune ebeden. Doktora şaîa gelek ştexalî meselen carna dibêje filan kes nexweşiya Ebû Ke'b pê re çêbûye yan nexweşîk piçûkayî pê re çêbûye ev tesîr lê kiriye. Taban tesîrê ser rehm dike ser mebayda dike. Taban uqm çêdibe taban. Ev halat hene bes nadir in. Ev esbabê nadir in cidden gelekî nadir in ev. Doktora xeyrî mualecê halat ne yanî xwarinê tebîî hene hûn didin kesê ku neqsil xisûbê pê re û zaroka çêkiriye. Eleqetê wê jê tune ne. Hemû mualecê dewaî ye. Yanî niha mesela hinek dibêjin hingiv ev hemû ne rast in. Ne rast in. Yanî kêm kêm dike bes hemû mualecê dewaî ye. Ya dermanî ya cîraha ye. Baş e doktora dawiyê de spasiya te dikim. Sax be saeta we jî xweş sax be.